Firokên cengiyên Supayê Tirkiya projeyê xudankirina ajalî li devera Berê Gareyê kire armanca xwe çendîn mer û malat eşnav birin. Çênebît û sababî çênebît qet çênebîtin. Evas pê dêra deng û deng û deng û deng em naçim çina nû firazê xwe em naçim çina nû bîstonê xwe em naçim derkevîn ebet em naçim derkevîn. Hêja to bî helek bû bûn Tahîro hebîtin. Xwedê em naçim derkevîn qet babo Tahîro. Heke em çi nûtirsîn bes babo Tahîro em tirsîn. Hêja ma ev kelme şirî îdo çend heywanê hatiye kuştin sibehî dil molê reis aile jî datin. Dil molê jî dat dil gundî jî dat. Xwedê ma bes sed cur me ev dixwaziye kirin bes nogeyde çi her jî ca. Em zê dixwazî li kî bikin hikûmeta me bikin nizanim deynoker kes deynoker hema. Baba hikûmeta Tirkî ba dijmin e çi ne hiç. Ji me zê dixwazî li kî bikin. Baba eva sed el vêre xwedê ne bike. Eva mire do pazê xelk alemê yê kuştê hecemî kul kî hatiye xwelî serî dîfî eyûnî keftî xir kofr kî kuştîn xir pîç kirim û hêrife mo çi heyat bûyî mo ya dinyayê. Xwedî ma ma gund e ma ferqa çi ma ya gundî ne. Ma meşruat meşruî gundî çi ye ma. Hema ev jî gund e tu jî mirov e heywanê tê ve hema gund e ma. Eger bin rexê xonî do meşruî do hema dê dê li molê jî de dê li gundî jî de. Keyfa xwe ne. Çünkü madem kes nebîtî ne ne hikûmeta me deyn diket ne ne olan olan bîştî hûnekene. Mawê du heyvane Supayê Tirkiya operasyoneka serbazî li sinorê qeza Amêdiyê dest pê kiriye û bi sedan caran gundên deverê hatine bordomankirin û roj bo roj metirsî li ser vê deverê peyda dibît. Dildar Arif Kursat News, devera Berê Garê.